Salvegera Netew TV pîroz dikim. Netew TV sazgeheke netewî ye. Karê çand, huner, siyaset û zanistî dike. Hemû partiyê Kurda re wekhev disekine. Ji bo Kurda herî pêwîst ev e. Sazgeha Netew TV pîroz dikim û serkeftî dixwazim. Salvegera Netew TV li hemû gelê Kurdistanê pîroz be. Netew TV awaz û dengê Kurd Kurdistanî ye, çand û huner û nasnama û zimanê Kurdî ye, serkeftinê dixwazim. Salvegera damezrandina Netew TV pîroz be, em hêvî dikin xebatên wan yên ji bo xizmeta zimanê Kurdî her bidome û em serkeftinê dixwazin. Yeksaliya Netew TV'yê, xebatkarên wê û gelê me pîroz be. Bi rastî jî di nav vê yek salê de derbarê huner û çanda Kurdî de xebateke mezin hate meşandin. Hêj gelek salan bila weşanê bike. Pîroz be. Salvegera Netew TV'yê du rojan pîroz dikim, rojê gelek xweş û baş bibînin, serkeftin. Merheba, yekemîn salvegera Netew TV ji dil û can pîroz dikim û hêvî dikim ku Netew TV bibe deng û zimanên çand û hunera Kurdî. Serkeftin dixwazim ji Netew TV'yê re û em her tim şopdarê Netew TV'yê ne. Ez salvegera yekemîn ya Netew TV'yê pîroz dikim. Hêvîdar im ku bibe bingehek nû bo çand û hunera Kurdî. Netew TV, Dengê me tev, di yekem salvegera xizmeta çand, huner, wêje û dîroka gelê Kurda pîroz be, bi hêviya gelek salên xurt, zexm û serkeftîtir li me hemûya pîroz bî. Salvegera Netew TV'yê pîroz dikim. Mala wan 1000 carî ava. Kedeke taybet û pîroz didin ji bo zimanê Kurdî. Bi hêviya rojên geş û xweş. Yekemîn salvegera Netew TV li me hemûya pîroz bê. Netew TV bi bernameyê xwe nî cûr be cûr û bi bernamevanê xwe nî gelekî delal û xweşik bi rastî ji mijarê gelekî bêhempa pêk tînin, tînin mala me, tînin berdestê me. Hûn her hebin û serkeftinekî gelekî mezin ji we re dixwazim. Yekemîn salvegera Netew TV pîroz be. Bi hêviya wê xizmetkarê ziman û çand û hunera Kurdî be. Salvegera Netew TV pîroz be. Silav rêz. Yekem salvegera damezrandina Netew TV pîroz dikim, serkeftinê ji hemû hevala re dixwazim. Salvegera Netew TV pîroz be. Netew TV di demeka gelek kurt de xizmeteka mezin kir. Xizmeta gelê Kurd, xizmeta zimanê Kurd, xizmeta netewa Kurd kir. Ez li vê derê hemû xebatkarên Netew TV pîroz dikim. Hêvî dikim her tişt bi dilê we be. Heke her tişt bi dilê we be, ez dizanim ku hûn ê xizmeta gelê Kurd zêde zêde bikin. Li vê derê silavê xwe dişînim ji bo hemû xebatkarên Netew TV. Silav û rêz. Silav û rêz. Ez yekemîn sala salvegera Netew TV'yê ji dil û can pîroz dikim û her wisa bim Netew TV di vê kar û xebatên xwe yê weşangeriyê de bêhtir serkeftî û pêşketî be û ji bona çand û hunera Kurdî, zimanê Kurdî xebatên baştir bike, serkeftin dixwazim. Îro salvegera Netew TV ya yekemîn e. Ez xebatkarê Netew TV û her wiha sal yê wêrê dîmena hazir dikin, yê wêrê programan çêdikin, ez wan pîroz dikim. Belê îro yekemîn salvegera damezrandina Netew TV ye. Ez bi dil û can pîroz dikim. Her tim serkeftî be. Hêvîdar im her tim xizmetkarê zimanê me, çanda me, dîroka me be. Ez salvegera damezrandina Netew TV pîroz dikim. Hemî xebatkaran re serkeftinê dixwazim. Hêvîdar im Netew TV weşaneke bê alî, her tim serkeftî û wek navê xwe weşaneke netewperwerî pêşkêş bike. Ez û tu em ji yek axê, xwedî êş û heman daxê. Bilbilê baxê me îro bêdeng mane li ser şaxê. Yekemîn salvegera Netew TV pîroz dikim. Yekemîn salvegera Netew TV pîroz be. Serkeftin ji bo hemû xebatkarên Netew TV. Rengên netewî, dengên netewî, çanda netewî, evîna netewî. Bi rastî em qala Netew TV'yê dikin. Netew TV salek li pey xwe hişt. Em ji hemû xebatkarên Netew TV'yê re serfirazî û serkeftinê dixwazin. Salvegera Netev TV ya yekemîn pîroz û bimberek be, xebata wan de serkeftinê dixwazim, silav û rêz. Li ser navê Komeleya Wêjekarên Kurd em yekemîn salvegera Netew TV pîroz dikin. Bi hêviya ku her dem xizmeta zimanê Kurdî bikin serkeftinê ji hemû xebatkarên wî re dixwazim. Netew TV deng û rengê Kurd û Kurdistanê ye. Bi hêviya bernameyên bi kalîte, Naveroka wan bi çand û hunerî tije, yekemîn salvegera Netew TV li hemû xebatkarên Netew TV û temaşevanên wê pîroz be. Silav û rêz ji bo karmend û bernamevan û pêşkeşkarên Netew TV. Yek saliya we û salvegera damezrandina Netew TV pîroz dikin, hêvîdar in ku karên baş encam bidin û her wekî ku karên baş encam dayne programên baş li ser Netew TV, torên komeletî, Facebook, YouTube, çêkirine hêvîdar in ku karên baştir di sala bê encam bidin, berev pêş biçin. Di xebata xwe yeksalî weke televîzyonekê înternetê Netew TV diyar kir ku televîzyonekê serketî ye bi katirên jêhatî ye, pîroz be yeksaliya we Netew TV. Yekemîn salvegera damezrandina Netew TV. Li hemû temaşevanên wê, li hemû beşdarên wê û xebatkarên wê pîroz be. Netew TV textên netewiyên dixemilîne û yên tekeliyên dihejîne. Netew TV netewger e, lê ji xwe nagere, zêde dere. Yekemîn salvegera damezrandina Netew TV pîroz be. Hêvîdar im her xebatkarê çand û hunera kurdî bin û her bi serkeftî bin. Ez ji dil û can kar û xebatê Netew TV pîroz dikim.